Cara yekem nîne zaten. Cara sisiye derbarê vê dozê da ku dadgehê mirov karar didin. Karar yekçe jî daîra mezin bû. Li ser îtirazan Tirkiyeyê her valiyê jî yani Parêzerê Demirtaşê Tirkiye jî çû daîra mezin biryarekî herî girîng girt vê demê. Yani biryara daha zor bîstî da ku dadgeha mafê mirov daîra mezin got girtiye di wê da hemiya divê ev ket pêşe. Divê kararê vê dawiye da ji wan kamstertê nîqaşkirin divê da jî dipêşe dubare dike. Vêya dibêje divê ki Demirtaş siyasetmedar e. Tiştê ku tên pê tê suçdarkirin kesê siyasetmedarê ku kar bînin ew kar. Yani ew tevgerê wî, ew hereket hemû ew çalekî kesekî siyasetmedar kar bînin. Yani fikr romanê xwaniye zimanê, meşiyaye, bankilê civakê kiriye, vana hemû siyasetmedarekî, serokê partîkî siyasî, parlamenterekî ku vana karbe kar bînin. Di rejîmê pergalan demokratîk da vana normalin, mafê siyasetmedarekê ku vana bîne, ji bo vêya jî nayê suçdar kirin. Îro hemûya ku tiştê hûn pê suçdar dikin, Demirtaş suçdar dikin, vana hemû di siyasetê da karê çayî legalî û yasayî ne. Ji ber vê yekê jî vê suçdarkirinê ku tê hatiye girtin û tê darizandin ev ya ihlal e. Pêşî çi ihlal dike? Mafê kesê evlehiya kesa, evlehiya wî tu wî azadiya wî bi dawî tînî tikî girtîgehê. Ji ber wê jî mafê ku kesê ku di nav sîstemê da, pergalê da bi şeklekî evlehî bijî govya ji alî peymana mafê mirov da hatiye pêşirandin, ew mafa tê ihlal kirin. Ku ew mafa tê ihlal kirin, ji ber wê yekê Demirtaş gere were berdanê. Ev tenê ji bo Demirtaş dibêje belê serîlêdan şexsî ye. Ji ber wê yekê jî derheqê wî kesî date. Yani wî kesî date. Lê belê ev biryar wek îştihadekî hatiye pêşirandin û ev îştihad di wê dozê de kesê ku tên darizandin ji bo hemiya tesîra wê heye ser. Cudayî ji serê lê bikin dadgeh ji ber xwe jî kare wan berde. Ji bo berdanê hewce talebê nakin. Bi qerarekî mahkemê dîl hatine girtin tewqîfînê girtîne. Gava ku mahkeme ji ber xwe jî kare, derheqê wê de kare, dosyayê bigire destê û ew bike. Lê belê ez dizanim ki di wê dosyayê da parêzerê girtiye hemiya müracaatê xwe kir. Fikiranê yüksek daxo wek girtiye dine hemû werin yani îhtimal ki mezin werin berdanê îro mizgînekî wisa li benda mizgînekî wisa nişî.